Dara jinê me li rojhilata navîn min gelek va û ba gerdî lê ez neşkestî min gelek va û ba gerdî lê ez neşkestî min gelek va û ba gerdî lê ez neşkestî. Ez bûm to ketim erdê şimim kulkê nadarê her qol cudî sîpanê munzur deşta heranê her qol cudî sîpanê munzur deşta heranê her qol cudî sîpanê munzur deşta heranê. Ez dara jinê me li rojhilata navîn min gelek va û ba gerdî lê ez neşkestî min gelek va û ba gerdî lê ez neşkestî min gelek va û ba gerdî lê ez neşkestî. Navê min Hogir e, ji Mêrdînê me. Ama ez li İzmirê dayik bûm. Ez 30 salî li İzmirê me. Ez cara derîn li Mêrdîn. Ama ez li İzmirê mezin bûme. Ez bi zarokatî bi dest muzikê kir. Bavê min jî temurê lê dixe. Hatta kalkê min jî temurê lê dixist. İşte ez zarok bûm, ez hatim neçeme. Li berê li İzmir neçeme hebû. Neçeme hat girtin. Sala 2015 hat girtin. 8 sala girtî ma. Dîsa hevala hat vekir. İşte ez jî dîsa dest müzikê kir li jîn artê. Salek bû em kome jî çêkir. Koma Avazên Welat. Ana em komek, em koma me de em müzikê dikin li jîn artê. Bi rastî Kurdiya min ne pir baş ama nava malbat bi Kurdî xeber didin. Ez wexta hatim li neçeme hev qas kurmanca min ne baş bû. Li nava neçeme hevkî baş bû. Wederê hevala kurmancî xeber didin, xeber dida. Ez jî hîn bûm işte. Kurmanca min hevkî neçeme baş bû. Mesela sê bira min heye. Yani ez herî herî baş ez kurmancî xeber didim. Çimkî ez hatim neçeme bi zarokatî belkî hûn dizanim me TV hebû. Böyle işte wederê program derdiket. Şanê şîn hebû, sersal hebû. Hunermendên Avrupa derxistin li televizyonê. Em her tim li wana gudar dikin. İşte bavê min jî zaten strana digot. İşte ez jî bavê min nedixist, ez jî strana digotim. Yani li müzik li wa aqlê min çêbû. Müzik ji bo jiyana me pir girîng e. Yani müzik dibêjin ya müzik ruhun gıdasıdır. Bile berê jî wiha ye. Zaten ji bo milletê me jî zaten müzik pir baştir e. Pir girîng e. Em ser müzikê karin xwe îfade bikin. Û hunermendên mekeme hebû. Û wana jî mesela çend hava şehîd ket. Ez wana pir gudar kirim. Ên wana ji min re pir bandor kirin. Wala em zarokatê em pir xelî xemgîn pir guhdar dikim. Pir sebra min tê xelî xemgîn ama hemû koma berxwedan işte hunermendên me keme şehîd Hogir hebû, şehîd Argeş hebû, ev jî li Îzmîrê şehîd çû der derket şehîd ket, şehîd Mizgîn, şehîd Hozan Serhat û Aqla min ew e em işte koma çiya, koma Gulê Xerzan. Yani stranê ez mesela ez stranê şoreşgerî pir sebra min tê. Stranê polîtîk sebra min tê. Yani wana pir ji li ser min bandor kirin. Neval û çem diçin diçin çiyan de Neval û çem diçin diçin çiyan de Diçin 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 nav evran de Ez ne teyrim ne tearim biranoy partizanim digerim her dirande digerim her dirande Ez ne teyrim ne tearim biranoy partizanim digerim her dirande digerim her dirande Malam kevn û zinarên çiyan Xaniyên berf û baran miş û duman Malam kevn û zinarên çiyan Xaniyên berf û baran miş û duman Ava dikim jinek nû Kurdistan Ez ne teyrim ne tearim biranoy partizanim digerim her dirande digerim her dirande Ez ne teyrim ne tearim biranoy partizanim digerim her dirande digerim her dirande Belê li Îzmîrê em saziye hat girtibû. Diz hat girtin me saziyek em ê nû ava bikin. Bira gelê Îzmîr xwedî derkevin li saziya xwe, li Stenbolê, li Amedê, Kurdistanê. Yani neçe me pir belkî not didiya heta 25 hev qas mirin, hev qas zilm, hev qas yani bi zordarî jî hevala li ber xwe da gerek gelê me wiha yani xwedî bikevin. Yani bira bira Herin werin zareko xwe bişînin saziyê bira dersê kurdî zimanê kurdî bira biaxivin werin saziya me. Here hogir hogir ay hogir hogir ay hogir hogir Here hogir hogir. De geware berde çiyaye hogêrê şêdê me hogêr Êrê hogir hogêr Dilwarê berdilê daykaye hogêrê Serkêşê xurtayê hogêrê Hevalê me ye hogêr. Hogir xortê Kurdan şiyar kir, Lav tu bûyî sembola me. Keçê bûka serê hilda, Ji bo te zilgit û dîlan e. Daykan sudxwarê tu negirîn Rêşê serê xwe dînan ey Rêşê serê xwe dînan ey Xortan sund û peyman dan Ji bo tev şehîdan ey Goçekê xwe dest adînên Hogirê me şehîdan ey Here hogir hogir Dengê wanê berdinê çiyaye hogir Dili wanê berdinê daykaye hogir Rêzanê xurtaye hogir. Peyama min heye gerek muzîka bi birûmet çêbikin. Yanî bila ne ecibînin muzîka batiyê. Mesela muzîka kurdî pir xweş e gerek muzîka kurdî çêbikin. Muzîka şoreşgerî, welatparêz. Yanî bila behsa welatê xwe bikin, zimanê xwe bikin. Yani tiştê girîng wiha ye. Anha yani hunermend dergetine yani mirov çawa yani ez şaşî dibim çawa muzîke yani. Bakın işte ev sala işte salên çû. Yani muzîka kurdî her roj tê sanki xera dibe. Mesela zimanê me artık daha gerek Müzik pêş bikeve. Daha girîng e. Diçe adar dibin san mizgînî gulan Kehnî rubar di herike av dide jiyan Diçe adar dibin san mizgînî gulan Kehnî rubar di herike av dide jiyan Şimdi kendaren kevnar giyan dide miryan Hemûreyên azadiyê tên ji Kurdistan Şimdi kendarên kevnar giyan dide miryan. Hemû rêyên azadiyê tên ji Kurdistanê. Serê rojê ka buhare bi xeml û rengîn Seran serê dîroka xwe dinivsînin xwîn Serê rojê ka buhare bi xeml û rengîn Seran serê dîroka xwe dinivsînin xwîn Tuxum me jiyanê dasînin heme demî Bayê jiyanê av dide rê heval demî Tuxum me jiyanê dasînin heme demî Bayê jiyanê av dide rê heval demî. Çiyayê Bagokê bi dumanê buhar û rengîn Cengawera ley digere çiyayê jorî Çiyayê Bagokê bi dumanê buhar û rengîn Cengawera ley digere çiyayê jorî Derîka çiyayê Masya heya Niseybî Em ê cengê dikelînin hawar û xeyrî Derîka çiyayê Masya heya Niseybî Em ê cengê dikelînin hawar.